Eman terka şîrîneyî nakim, cêvî terka şîrîneyî nakim. Tê bîra te pîroz e? Havînekê ez hatibûm ser fêza Baçgîranê bi mêvanî. Li bintarê eşkava dixuya. Te kêf û şahî radixistin ser sifreya Xorasanî. Bi dengê qoşmeyê re xurt û xamar radibûne semayê. Bi eşq direqisîn. Bi destmal, dêre û tûmenên rengrengî li hev dizivirîn keçên zeferanî. Salarê birayê te bi cilûbergên komsûran derketibû meydana lîstikê. Te ji min dipirsî, Ma tu ne kurmancî? Qey naxwazî bilîzî yan nizanî? Di reqsê de destmala te sis bûbû. Guliya te dixuya mîna rêya gulîlê. Ez bi dîtina wê porê te kêfxweş dibûm. Te digot ketime kulîna mîranî. Li nav deregezê straneka gelêrî serpêhatiya serdarekî kurd vedigot. Cecoxan û Şasiyarê govend digirt. Dîrokê ji nişkê ve dikir qulopanî. Destana Êwezxanê Celalî û Tofegulê ji nava kavilan dîsa zîl dida. Bûyerên lehengan jin dikirin mertal, didane mêran şûrên hemedanî. Gava ji gewera şoqanê derbas dibûm, li warê Koyn de konek hebû. Fenanî laçîneka sêhêkî melisîbû ser sê sêwiyan, jinebiyeka aşxanî. Gelo min çav şêrî nekirine? Du çeng mîna deveyeka du koyne dileqe yan çiyayên hezarmeçîtê sîng dane ber êriş talana hovên tirkmanî? Qeterên deveyan mîna van rêzeçiyayan koyê digirin, ji hev naqetin. Gava biharan koçgerî ji aranan hildigerin ber bi zozanên Xebûşanê. Payîzan ji Xebûşanê dadikevine Şêravê. Dadigerin Meraweyê û bi debara havînê dikevin xeweka zivistanî. Berêwara hênik serwanekî deveyan qeterek diajote Merw û Şacihanê. Deveyan mîna dîlên zincîrkirî rêç girtibû, ji bîr kiribû jiyana şaristanî. Bixurçe û meyaçe çeleng dimeşiyan. Lê deylaxê nûzayî bi dijwarî. Bixur û meya bi her du hotikên piştên xwe dihatin naskirin bi hêsanî. Bi hotikeka piştê cuda dibûn loko erwane, bargiran û piçekî pîr bûn. Lokçe û meyaçeyan bi barên sivik rê diqelaştin mîna keştiyên siltanî. Pîrozeyê, hêvîdar im tu jî rojekê bêyî Bazîdê ji bo serdana min. Ji ber ku bi serdanên dualî û hevpirsînê zindî dibin hevaltî û dostanî. Hingî ku pêwendiya me qut bûye dilêşî heval e. Lê te doh şev niçande min, şev baş omito, divê xewnan baş bibanî. Xew li min bû ke û firriya. Tu çima li min digeriyayî? Te çi dixwest? Bi kesera dîtinê û tatêla te heliyan, heta ku zelal bû sibeha beyanî. Ji bo rastiyê min çendîn sal mezaxtin. Girnozê nefsa xwe kesaxtin. Xewnerast parek ji 60 parçeyên wehyê ne. Min ji pirtûkan dizanî. Loma min xewn gote ifrîtekî cinnan. Wî got, Ez ê we bigihînim hev. Dema ku çêrandina mêrg û zeviyan serbest dibe, dadigerin zozanî. Lê sûfiyekî dilpaqij gote min, Dil miqabilî dil e. Ger ji dil hez dikî, ez ê peywendiyeka dilan dayînim navbera we. Qet çênabe destwerdanî. Gava min pêşniyara Sofî pejirand, cama Cemşîdî radestî min kir. Çend iqlîman ji te dûr bûm, lê dîsa bêhna te dihat mîna çaya biyanî. Ez êdî ne ez im, pîroz e. Min cendek dirrandiye û sînor pêpes kirine. Tu jî berz bifirre, pest nenişe, agehiyê werbigire ji hesta xwe ya jinanî. Ma te nedilorand, min wexwara işqî meke, işqî dekî terkê meke. Bê cay gunca tu bedeke mey xera meke û xecelê mey xera meke û xecelê mey va mande maye va temê mey. Bawer bike dengê tevgera te dibihîzim, te ev sêxiştî digot bi stiranî. Lew bi sêxiştiyekê nameyekê dişînim. Bilind firrîm pes neketim, ji qismetê te er neketim, xemê mexwe, silamet im li Bazîda Xanî. Beyla ser xanî lê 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 belên besey la ser xaniyê lê belên besey dera here lê qemo qasey ne te va kelê ne min tirsey ne te va kelê ne min tirsey Eman terka şîrînê nakim Cihî terka şîrînê nakim Serqendê wî ez bela nekim Şîraniyê wî helal nekim Ji wî kelaye zîngar nakim. Gava gihîştim Bazîdê min dît ku dibistana Gulnîgarê hilweşiyaye. Kevirên jêrojorê cih guhertine, tenê tara wê avahiyê li şûnê maye. Ne tenê dibistan, xaniyên torinan, saziyên serweriyê gişt tep bûne. Qey ev der ne şûnwarên dîrokê ne, bi destê xêrnexwazan rûxiyaye. Gava ji keleha Behlûlî siwarîkî derketim zozana me ya Şêresiyarê, hevalan ders kir êşa min. Lew kesî negot dewsa warê bavê te va ye. Gelo li vî warî çi qewimiye ku la dotikan ketiye nava keleşkiyan? Yan tendûrek ji hêrsan teqiyaye ku bajar wisan ji bin va hejiyaye? Ma dagirker gihîştine lana şêrên Celalî jî, kanê Zulfiqarên Heyderî? Çima her kes ketiye heyra nefsa xwe? Hişê pirraniyê çito çelqiyaye? Ka mîrê Bazîdeyî ku destê wî sîwana serê bendeyên belengaz bû? Dengê karmend û leşkerên wî çima dernakeve? Qey hema birriya ye? Welo dila cîhale Bîrî kure dinale Weylo dila cîhale Bîrî kure dinale. Ey wax li min ê, dem û dezgehên dadweriyê vegerîne wêraneyan. Çiqasî balkêş in, sûra baxçeyê keşîş ji bo gunehkaran hê jî ava ye. Navê qula bizinê ji ku hatiye? Kê li ser keleha Urartuyan xistiye? Kê şevbihêrka nivîskar û helbestvanan bi kilîteka zengarî dadaye? Daristana tewekan a dora bajarê Kurdan ê qedîm hişk bûye gelo? Yan hinekan ew avêtiye bin sêla cengan bi êgir û barûtê qeliyaye? Camêr û canikên torên bi kuba çûne, çima segên beytû digerin? Kêlên şikestî, gorên tepisî, koçekolanên vala tijî stirî û giya ye. Ber ji dîwarên kelehê bênivîs lewhe mane, delîl li halê nifşa nû. Çima ji kurdan nemaye tu belge berate, ala perçem û hêma ye. Kanê bax û baxçeyên kobaran, hîkehîka keçixurtan li nava wan. Rêya deştê ji kengê ve bûye reşmarekî tî û bervejûr hilkişiyaye. Rawêjkar dibêjin, Pîrozeyê vexwîne seyrangeha Golemasiyê. Bazîz ji nû ve bê jenîn, hûn her du vehêsin li keleha Mîrza ye. Bila bêfila keleha we pêlên ava Golemasiyê bi şanazî biqelêşin. Qey şeva pêşîna zava ye, bi coşperoşî li ber bûkê ve peliya ye. Hizirîm ku lêvhingiva min kesirî ye, mihtacî hin peyvên şirîn e. Şewqnameya Ibnî Xerîbî li dêst, çav li min û nûçeyan deliya ye. Serî bûye hêleçan, çav hêrsî û bi dilkulî li derî û paceyan dinêre. Zîpikên xwehdanê şil kirine kirasê lê ku bê berxwedan riziyaye. Bi gotina gotindaran goştê heywanê nêr li xwe qedexe kiriye. Soh hatiye ji serşûştinê hingî ku ji min û hinekan veqetiyaye. Hinekan digot, Çi dixwe qilqalê wê radibe bi hilqehilqan. Çend caran li pey hev bi rengên kesk û zer û sor ve reşiyaye. Diranên ku mîna morî mircanan li bendê şimakirî rêzkirî bûn, Niha tev ji ken ketine, her du befşik diêşin û qîlek jî leqiya ye. Stûyê wê yê gulberoşkî tîne ji salix û mizgîniyan wergire jî hêsir gindirîne jêr, li ser dêmên hinarkî bi kilê reş rê vedaye. Rûyê wê berê nukla qalikê hêkê bêqelş û qerçûmek dibiriqî. Lê niha rûyê tenik bi sîleşimaqên bêçaretiyê bizdiya ye. Ax lo dilo dilê min rezîl bûye dilê min pê tu agir min geriya şewat xistê dilê min. Serpêhatiya wê kela xîreta min rakir. Pir aciz bûm ji vê rewşê. Min gote xwe, mirovatî miriye yan ji esmên kevir bariyaye? Çima kêf û zewqa li koşk û serayên berredayî ez dîl girtime? Yan şilşeht bûme ku nalivim, çavekî min kor e yek rijiyaye? Sond bi navê Xwedê, ez ê bi gotineka pêşiyan rabim karekî. Bila dubare bikin nifşên nû. Siwarê hespê xelkê timî peya ye. Nevî Ebdullahê Qelender ji biryarên cidî û rastiyan şaş nabe. Bi belavkirina pereyan ne giriyaye, ne intiyaye, ne jî iskiyaye. Ez ê bi hespekî bozî rewan bidim pêşiya siwarên jîr û biçim. Bi aştiyê berê xwe bidim gelê xwe yê ku xîretkêş û fehma ye. Lê kambaxa rêya şoşê hişk e, hesp û dewaran taşirxanî dike. Divê em siwarên hevrê rêyên kevneşopî bibijêrin ku hêsa ye. Tikaya min ji hevrêyan ev e, ziyanê nedin çêre û çandiniyan. Mêrê kurmanc seba zevî mêrgan û rezbostanan bi mehna ye. Bozê rewan ta heft piştan ji nifşê hespên kurdî ye, ne du reg e. Bi destê perwerdekarekî keleşkî ji kap û zincîran lab aza ye. Roja pêşbêrkan rêza pêşîn nehêlaye ji tu siwarekî celaliyan re. Tenê di bin min de bi zînpergarên hûstoyekî makoyî beziyaye. Ji canîtiyê heta roja îroyîn tenê ez wî diajom, ez wî dibezînim. Bimbarekê bimbarek ne intiyaye iriyaye ne jî niriyaye loqiyaye. Dêlbijiyên wî mîna baskê kevirkaniyekî şivanan hûnandî ne. Bi orfa me gava roja şerdozan bên qutkirin, siwar riswa ye. Tuncik û keja pûr qaçîkirî ne da ku cihên hesas xoh nedin. Kambaxa xohdanê şûr e, kul dike endamên tennik bela ye. Em li ser riya xwe pêrgî çendîn şivangavanên gundan hatin. Me dît keriyekî çendsemerî li çêregehekê xweş raweşiyaye. Lo şivanê keriyê miyan heylela şivana. Yax te pez berde dîdî ciyan surwet zinana. Şivên bilûrek daye destan bê hayme li meqameka zîz dide. Gelo kê newa hînkirine vî bendeyî? Ji kîjan hûsteyî baniyaye? Ax mexeldekî lewer siyan heylela şivana şivana turba ticinana şivana şeşman de çerînî şivana sêman de lerzînî şivana xwe ve malan gînî şivana. Gincirên li ser zîvalzîvalî ne, pîneyên duroyî bûne cînarên hev. Belengaziyê pişt li wî xoz kiriye, pûrê sêrî kêmekê weşiyaye. Hevala li piştê nîvdagirtî ye, heval piştê wî şiveka serçomax e. Dêleka porşotî li hindê ketiye, segek bi alxayînî veleziyaye. Dêl ku diewte, seg hema vediciniqe, xirp vedihundure ser xwe. Wê hingê şivanê bilûrjeng deng dibirre û dinêre bê ka çi rû daye. Kutî kelban dike, nanekî duke du keriyan davêje ber ajelan. Silava me werdigire, bi meraq dipirse bê ka berê me ku de ye. Ji ber min ve ruhsipiyek bersivê dide ku em diçine Golemasiyê. Dîsa dipirse, Xêr e, vê havîna ku her kes bi karekî biliyaye? Sex pêrên kerî û naxiran hilgeriyane zozanên Sînegê yên sar. Xadiyên rez û bostanan li Aranê her yek bi karekî aliyaye. Niha girtina masîsorkên navdar qedexe ye bi fermana mîrî. Hûn bêçek û rext in jî. Diyar e naçine şeran, wisan xuya ye. Di nava siwaran de ez ê ciwan bi destekî gazî dikime camêrî. Bi destekî veşartî hinek pereyên gir didimê bê pesn û paye. Xwedê ji bo xwe binivîse û def a belayan ji me tevan bike. Şivan bi devekî ken sêrî dihejîne û dibêje, Qey xurtê ha ye. Yê ku diçe karên xêrê her tim bi başî û pakiyê tê bîra rûtan. Xwedê guwah û ageh e ku ji min re palî qebûl e bi dilê şa ye. Yeka te hezarî be, bi selametî û serfirazî bigihîjî her mirazî. Bê şermizarî vegirî mal û halan, min ji Rebbê jorîn tikaye. Em rê bi rê diajûne qeraxên golemasiyê bêyî ziyankariyan. Hema li devîdevî golê nîvro nîzik bû. Dengê melê û sela ye. Îna bimbarek me hest kişandin tewleya hestnasekî bavan. Me berê xwe da mizgefta kelehê bi destnimêj û lahewla ye. Gundiyan karûbar hiştibûn, navberek dabûne xebata xwe. Devdiranên wan misilmankî dilivlivîn bi tobekarî û lava ye. Zaneyan Quran dixwend, nezanan guh didêra ayetên ev ra. Pêşnimêj li ser gotareka korvate dihênijî, lew çav miçiya ye. Hey me dît mela hêdîka hildikişe mînberê bi duaniyazan. Xutbeyek xwend di heqê mafên bendeyan de ka çawa ye. Min nihêrî feqîhên hucreyan seriyan bi ereyekê dihejînin. Nimêjkar jî çav didine wan, diçespînin fermana Xuda ye. Gava mela derbasî minberê bû, cemaeta hazir rabû ser piyan. Te digot artişa Rustemê Zal e, bi rezm û asayîşekê rêza ye. Piştî nimêjê bineliyan hevra hevra gote min, Bi xêr hatî. Pêş bavê xwe ve kerem kin. Mal bi mêvanê mîna te ava ye. Rosipiyan sipasiya nasan kir û sedema hatina me ragihand. Em seba karekî xêrê hatine. Xwedê hez bike lawik zava ye. Gava min destê segvanê kelehê girt û merhebatiya mîrî dayê, her kesî fêm kir ku êdî tîr ji kevanê firiyaye, li şûnê çikiyaye. Wê gavê pîroze hate ber çavên min, îxê meyaçeya xwe dikir. Rêşî, quntuz û zengil girê dida. Tê gihîştim ku name hildaye. Destmala ku wekî diyariyekê dabû, şil bûye di paşila min de. Dutareke ziravperde bi strana Şarê Can, erdê Xurasanê pêçaye. Ez kî îro le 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 Çi xemgîn im hay şorê yoy hay hay şorê yoy Nu tomare le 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 Baverîn im hay şorê yoy hay hay şorê yoy Hatim cane le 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 Beberînim hay şorê yon hay hay şorê yon Helbesta Te Bîra Te Pîroz e ji birêz Omîd Demîrhan bi dengê Berat Qewî Endam.